Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Ji Risaleya Nûrê peyva pêşî ango birincî söz. Bismillah serê her çeşîd xêrê ye. Em ê jî serê pêşî bi wê dest pê bikin. Bizanibe ey nefsa min, ev peyva bimbarek çawa ku nîşana Îslamê ye, her wisa bi lîsanê hal wirdê zimanê hemî mewcûdatî ye. Eger tu bixwazî bizanibî ku Bismillah çi hêzek e, çi quweteke bêpayan e, çi quweteke bêdawî ye, Çi bereketeke bêdawî ye li vê çêrûkûka temsîlê binêre, guhdarî bike halûkû. Ew mirovê ku li çûlên erebên bedewî ên koçer digere, jê re lazim e ku navê reîsê qebîleyekê bistîne û bikeve di bin hîmayeya wî de, hetanî karibe ji xerabiya rêbiran ya eşqiyan rizgar bibe û hewceyên xwe pêk bîne. An jî bi tena serê xwe wê di pêşberê dijmin û hewceyên bêhede perîşan bibe. Aha du mirov ji bo geşteke yanî seyaheteke xal û dikevin ser rêya çûlê û diçin. Yek ji wan nefsbiçûk bû, yê dî qure bû. Yê nefsbiçûk navê reîsekê stand, yê qure nestand. Yê navê reîsî standî li her derê bi selametî geriya. Dema rastî rêbirekî eşqiyayekî were dibêje ez bi navê filan reîsî digerim, Rêbir yanî eşqiya diqewite nikare têkilî wî bibe. Here nava kûnekî yanî çadirekî bi wî navî giramiyê yanî îhtiramê dibîne. Ew qureyê dî di hemû geşta seyaheta xwe de belayên wisa dikêşe ku Nayê tarîfkirin. Daîma diricifî, daîma parsekî dîlencîtî dikir. Hem zelîl bû, hem rezîl bû. Aha ey nefsa min a qure, tu ew gerokî, tu ew seyahî, heçî ev dinyaya çûlek e. Ecza te, yanî bêtaqetiya te û feqra te, feqîriya te hed û hesab jê re nîne, zêde ye. Dijminên te Hewceyên te bêpayon in, sonsuz in. Madem wisa ye, navê Malikê Ebedî û Hakimê Ezeliyê wê çûlê bistîne, hetanî tu ji parsekiya hemû kaînatê û ji ricifandina pêşberî hemû rûdanan, olayan de û veqetanan de rizgar bibî. Belê ev gotin yanî Bismillah gencîneyek e yanî xezîneyek e wisa pîroz e ku acizî û xîzaniya te ya bêpayan te bi qudret û rehmeteke bênîhayet ve girê didin û di dergehê Qadirê Rehîm de acizî û xîzaniya te dike mehdervanekî herî meqbûl. Erê yê li gor vê gotinê tev digere yanî hereket bike, dişibe wî merovî ku ji bo leşkeriyê, ji bo eskeriyê tê qeydkirin. Paşê ew li ser navê dewletê tev digere. Endîşeya wî yo ji tu kesî namîne, dibêje li ser navê qanûnê, li ser navê dewletê her tiştî dike, li hember her tiştî de xwe radigire. Di serî de me gotibû hemû mewcûdot bi zimanê hal dibêje Bismillah, gelo wisa ne? Erê. Çawa ku tu bibînî ev delîla wê ye ku her tişt dibêje Bismillah. Tu bibînî mirovek tenê hat û hemî şêniyên yanî hemû xelkên bajêr bi dorê zorê ber bi derekê ve ajotin û birin û bi xurtî di karan de, di îşan de xebitand. Tu yê baş zanibî ku ew mirov bi navê xwe, bi hêza xwe, bi quweta xwe tev nagere, hereket nake. Belkî ew leşkerek e, li ser navê dewletê tevdigere. Xwe dispêre hêza padîşahekî yanî dewletekê. Wisa jî her tişt li ser navê Cenabê Heq tevdigerin ku tuxum û dendikên wek zerekûkan darên qerase li ser serê xwe hildigirin, barên wek çiyayan radikin. Nexwe her darek dibêje Bismillah ji mêweyên gencîneya rehmetê destê xwe tejî dikin ji me re tablevaniyê dikin. Her bîstanek dibêje Bismillah ji pêşxaneya yanî ji mitfaqa qudretê dibe sîtilek û xwarinên çeşît bi çeşît û gelek muxtelif di nav de bi hev re tên pijandin. Heywanên bimbarik ên wek her çêlekekê, deveyekê, mihekê, bizinekê dibêjin Bismillah ji feyza rehmetê dibin şirikeke şîr. Li ser navê Rezzaqî xwarineke yanî xidayeke wek av û heyatê herî letîf, herî nazik pêşkêşî me dikin. Kûk û damarên her riwek bîtkî û dar û giyayan ên wek hevrîjmî dibêjin Bismillah û kuç û erdo hişk diqelişîne, diçe. Li ser navê Xwedê, li ser navê Rehmanî dibêje her tişt serî jê re ditewînin. Erê çawa ku çiqil û li hewa belav dibin yanî çiqilên daran li hewa ne, tu mani jê re nînin, mêweyên mêweyan didin ku ew kûkên, ew rayên di kuç û erd û hişk de bi hêsanî belav dibin û di bin erdê de mêweyan didin, hem li hember germiya zêde perçimên wê nazik û hişîn bi hesaba mehan ter dimînin, evên hanê şeqameke, zileheke dijwar li devê siriştperestan, materyalîstan, bêdînan dide. Tiliya xwe dixe çavê wan ên rijayî de hal û dibêje, Hişk û germiya ku herî zêde tu pê ewle dibêjî di bin fermanekê de tevdigerin ku ew damarên wek hevrîşmî nerm û wek kupolê Mûsayî ji fermana Fequl nadrib bi'asakel hecer re serî ditewînin. Hevrîşan keviran dikelişînin. Pelçimên wek pela çarê Tanik û nazenîn her yekî wek laşê Îbrahîmî li ber germiya ku agirî belav dikin ayeta Ya naru kûnî berden we selame dixwînin. Madem her tişt bi manewî dibêjin Bismillah ni'metên Xwedê li ser navê Xwedê tînin didin me divê em jî bêjin Bismillah li ser navê Xwedê bidin li ser navê Xwedê bisînin nexwe divê em ji wan xafilên ku ne li ser navê Xwedê didin nestînin. Pirs, Em bi hokî didin wan mirovên ku di cihê tablevanî de ne. Gelo ew Xwedayê ku xwediyê wî malî yê rastî ye, çi bihayî dixwaze? Bersiv, Belê, ew Mun'imê heqîqî bihayê ku di berdêra wan ni'metên hêja de dixwaze jî sê tişt in, yek ji wan zikr e, yek ji wan şukr e, yek ji wan fikr e. Di serî de gotina Bismillahê zikr e. Di dawiyê de elhemdullah şikr e. Di nava wê de mirov bihizirîne û bizanibe ku ew ni'metên ku pîşeyên yanî sen'etên xarîqe olağanüstü yên hêja mu'cîzeya qudreta Ehedê Samed in û diyariyên dilovaniya wî ne, rehmeta wî ne, ev fikr e. Mirovekî hejar, mirovekî feqîr, diyariyeke, hediyeyeke hêja ya patîşehekî ji te re bîne, Îcar tu robî lingê wî moçî bikî û xwediyê wê diyariyê nas nekî çi derece ehmeqî be, wisa jî tu pesnê min'imên zahîrî bidî û ji wan hez bikî û min'imê heqîqî ji bîr bikî hezar dereceyan hê bêtir ehmeqî ye. Ey nefsê! Ji bo ku tu hol û nebî ehmeq, Nexwe li ser navê Xwedê bide, li ser navê Xwedê bistîne, li ser navê Xwedê dest pê bike, li ser navê Xwedê bixebite. Wesselam. Subhaneke la ilme lena illa ma ellemtena inneke entel elîmul hekîm. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Hetanî bernameyeke dî bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.